Artêşa hikûmeta Sûriyeyê û hevalbendên wê ji mîlîşên Şîî û Hizbullaha Libnanî derbasî bajarê Dêra Zorê dibin û bandora vê yekê jî li ser bakurê Sûriyeyê bi giştî heye. Her ku rejîm nêzîkî herêmên Kurdan dibe, dengê gefên wê jî li dijî Kurdan bilind dibe. Hevseroka Meclisa Sûriyaya Demokratîk MSD'ê Îlham Ehmed bersiva gefên rejîmê dide û dibêje ku diyar e rejîm ji bo guhertinê ne amade ye û bakurê Sûriyeyê dikare xwe biparêze. Niha xelkên di bin kontrola rejîmê de ku hejmarek mezin ji wan direvin û tên herêmên bin kontrola Hêza Sûriya Demokratîk. Çima dibînin rewşeke daha aram li vê derê heye û xelk hema rast gele nayên girtin. Lê van herêman ne wisa ne, hem kuştin çêdibin hem girtin çêdibin. Di hêlê hêzên parastinê de yanî hem herêmî di hundir her bajarê de her gundî de parastinê xwe yê herêmî hene, hem jî parastina sînor heye, hem jî parastina asayîş ê hêzên ewlekariya hundir hene. Ji bo wê yanî ji bo parastina xwe hêz têrê dike û her roj li ber bi zêdebûnê ve derê. Hevseroka MSD'ê di berdewamiya axaftina xwe de da zanîn ku şereke bi rejîmê re wê bandora wê li ser şerê li dijî DAIŞ'ê hebe û dibêje hevalbendên Qesedê Koalîsyona Navnetewî bêdeng namîne ji ber van gefan. Yanî di vî warî de em bawer nakin yanî hêzên navnetewî taybetî koalîsyonê ku dijî DAIŞ'ê şer dike bihêlê ku tiştên wisa derbikevin. Yani eger wisa bibe rejîm esas bi xwe xwe wekû bê zerar dide xwe û hem alana xwe teng dike. Li aliyekî din kolana kurdî jî diyar bû ku hinekî rehet e û guh nedaye ev gefên rejîmê û dibêjin ku baweriya wan bi YPK'ê heye ku wan biparêze. Vê tehdîdê ti carî qet me natirsîne ji ber ku em quwet bûne di vî bajarî de. Gefên rejîma Sûriyeyê ji bo herêmên Kurda ta niha di asta gotinan de maye. Hin çavdêr dibêjin ku şereke mezin di navbera rejîm û Kurdan de di vê demê wê bandoreke wê neyînî hebe li ser şerê li dijî terorê li Sûriyeyê. Zana Omer Dengê Emerîka, Qamişlo.